Hemla me dest pê kirî em saziyê Serdeştê girêdayî Meclisa Serdeştê ne. Saziyê di vê derê Belediya Serdeştê û ciwan û endamên Meclisa Serdeştê em di vê derê me ev hemle dest pê kiriye. Ji derê Kampa Şehîd Nazê heta nekî de bi baxçê Serok Apo derê Geliyê Kersê me vê hemlê dest pê kir. Bi rastî eke çaxê em bêjin paqijî ji îman e yanî paqijî her tişt e. Yanî me ferdî nêzîngî cumayê ye yanî cumaya Şêx Bilqasim û Serê Kaniyê nêzîng bûye. Di vî isbu'ê tê de cumayê dest pê kin. Me jî ferdî em vê hemlê dest pê bikin em paqijiya ser şar'ê û nêzîngî qubûwê xwe bikin vê hemlê. Bi rastî her yekê ji me lazim e vî erkî fer bibîne. Çaxê em ji mala xwe de em dest pê bikin û piştre vê cenekê de nêv xelkê jî. Her yekê ji me çaxê mesela ez karibim dipiyek avî bixwim wî dipiyê avê ez mesela weke bê îhtiram nabêjim. Yanî niha mesela naxweş e yek tiştekî bavîje derê dikana yekî yan mesela derê mala yekî. Çaxê mesela tiştê zibalê mesela ser şar'ê danîbin zan deyne cihekî telimpêla belediyê kara bavîje. Çi ê seyrana bin û çi telimpêl ê ser şar'ê re çin û bên nexweş e zilam bavîje. Her yekê ji me mesela ji xwe re bêje ev wê be paqijiya meha me.